Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gul pey rê malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gul pey rê malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gul pey rê û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn bi xêr hatin, ser sera, ser çava hatin. Ehlen ve sehlen. Belê gelê temaşevana dîsa di bernameyeke, di weşaneke zindî de em bi hev re ne înşallah. Em ê dîsa ayetin û hedîsina bê Xwedê Teala çi kire nesîb û qismet em ê bêjin bi zina Xwedê. Bila xêra we be gelê temaşevana hûn jî vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin. Ji hevalê xwe re bişênin. Bila temaşevanê me zêde bin û pirsê we we hebin kerem bikin gelê temaşevana pirsê xwe jî bikin. Hevalê canû merheba ser çava. Mehyeddîn Aslan merheba ser çava ratî. Bavê Baran ser çava re Xwedê xêra û qebûl kê we weşana zindî parve bikin. Tweet dayî Aleykum selam Bavê Baran ser çavar ehlen we sehlen baş in Guven ser çavar e. Belê gelî temaşevana bila xêra we bê Qiziltepa ser çava ehlen we sehlen. Belê gelî temaşevana bila xêra we bê. Alan ser çava ehlen we sehlen ala kurda Xwedê ji we razî bê ser çava re ehlen we sehlen gelî temaşevana êvara we tevde bi xêr û xweşî bê Xwedê ji we razî bê. Bila xêra we be vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin. Bila xêra we be înşallah me dîse îroj Qur'ana pîroz em ê hinek adab û terbiyê go îslamî Rebbê alemê li me kirina em ê înşallah dîsa bi bîr bênin. Belê gelê temaşevan bila xêra we bê vê weşana zindî em parve bikin. Di derheqê destûrxwestina got herê Di derheqê destûrxwestina got herê Di derheqê destûrxwestina got herê malekê Te herê maleke xerîb tê bi çi hawayî destûrê bixwazê tê kevê malê de. Tê herê malayekî. Zarokê me di malê de ew ê çawa destûrê bixwazin, destûrê naxwazin. Di kîjan wextî de wê bê izin herin malê, di kîjan wextî de izin lazim e. Gelê temaşevana derheqê wê de ka Îslam Rabbê alemê çi ji me re gotiye em ê wê bêjin înşellah. Yanî zarokê me jî bin bê izin û destûr nikarin were nava malê heme derî vekin. Yê xerîb wê çilo werê mala me. Em ê çawa hene mala yekê xerîb. Em ê çend cara izinê bixwazin. Ev ya her tiştekî îslamê edeb û terbiyekek jê re aniya. Yanî îslam eleqa xwe ji hemû tiştê jiyana me tênê. Îslam ne tenê eleqa xwe ji li mêj û rojiya me tênê. Îslam dînê jiyanê ya. Yanî di jiyana me însana de çi derbas bibe Îslam eleqa xwe pê tênê. Di jiyana me de xwarin û vexwarin heye? Belê. Îslam eleqa xwe pê tênê. Tê çi bixwî, tu çi naxwî. Te çi vexwê tu çi navexwê. Di jiyana me de cil hene nînin? Hene. Tê çi cilê li xwe bikê tu çi cilê li xwe nakê. Zilam wê çi cila li xwe bikin, pîrek wê çi cila li xwe bikin. Yanî hemû tişt. Di jiyana me de tîcaret, danûstandin, kirîn û firotin heye nîna? Heye. Naxwe îslam eleqa xwe ji kirîn û firotinê, danûstandin û tîcareta me jî têne. Tu nikaribê na wela di tîcaretê de, di danûstandinê de, kirîn û firotinê de ev serê xwe ma, bi keyfa xwe ma wilo çênabê, tu ne bi keyfa xwe yî. Di heyata me de zewac, zewcandin heye? Belê. Îslam eleqa xwe zewaca me jî têne. Di heyata me de got herê mêhvandarî kê malekê xerîb heye nîna? Heye. Ê naxwe Îslam wê jî ji te eleqa xwe bi wê jî têne. Tê kengî çê kengî naçê. Tê çend caran li derî bidê. Wê ji te re dibêje zarokê me wê çi wextî iznê ji me bixwazin werine odeka me kengî iznê naxwazin. Werhasilî kelam Îslam eleqa xwe ji hemû tiştî têne gelî mislimana dibê ku em va tişta zanibin. Bila xêra we be vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Belê. Belê belê. Hevalek dibêje yeke şîrhelal ji min re bibîne ez ê bizewicim. Heta ku yeke şîrhelal tu dawe bikê divê ku tu bi xwe tî şîrhelal bê. Tu ne şîrhelal bê tu dawa yeke şîrhelal bikê çênabê. Tu qenc bê yeke qenc wê înşallah Xwedê bikê nesîbê te. Heqê te heye ku tu bêjê. Yê paqij paqija re ê pîs ji pîsa re yanî. Êdî divê ku ewil tu şîr paqij bê, şîr helal bê bi agir û yanî terbiya îslamî, bi edeb û terbiya îslamî bê. Êdî hingî înşallah heqê te heye ku tu bêjê. Gelî temaşevan e. Vêga Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê wextê ku yek ji we çû malekê sê neqla ew ê li derî bidê. Ev carek. Û tê behsênê. Cara dua jî tê li derî dê hinekî bisekina. Cara sisiya tê li derî bidê. Hatin bi te ve hatin, nehatin tê vegerê. Tê sê cara tê li zingilê wa bidê. Sê cara tê li zingil bidê yan tê li derî bidê. Piştî sê cara hesa te bikin jî go nehatine te, nehatin bi te ve derî li te nevegirin tê vegerê hera. Mana vê çi yanî em naxwazin em ne museîd in. Em naxwazin derî vekin. Ya fêm bike. Û dilê xwe jî divê ku tu negirê, tu xwe nexeydênê. Wala li mal bûn, hesa min kirin jî û derî li min nevekirin, naxwazê xwe xeydênim çênabê. Tu nikarê xwe bixeydênê. Belkî wê kêlikê namiseîdin. Wê kêlikê naxwazin kes mêhvanek yek werê. Em wê dirê nizanin. Em dilê xwe nikarin bigirin û nikarin xwe bixeydin. Sê cara heqê te hewtê li derî bidê. A. Û gava derî vekirin jî wilo li pêşberî derî gotin nava hundir û bibînê nesekina, xwe bide tihêlê. Li nav li wilo li nava hundir û nemêzêne. Heta nebê kerem ka derbas jî neba. Û got tu çûyî jî tê bê Esselamû aleykum. Tu herê mala xwe jî tu derbasî hundirûyê xwe jî bibê bê silav derbasî hundirû neba. Tê bê Esselamû aleykum ser zarokê xwe pîreka xwe tê silav bike Esselamû aleykum. Tu nabê roj baş, gunaydin. Tiştê wilo çi ye? Tê bê Esselamû aleykum. Silafa mislimana Esselamû aleykum. Aha. Welew kes di hundirû de nebêjî dîsa tê bê Esselamû aleyna we ala îbadillahî salihîn. Esselamû aleyna we ala îbadillahî salihîn. Silafa Xwedê li ser me û li ser ebdê Xwedê salih. Tê wilo silaf bikê. Aha. Belê gelî temaşevana. Bila xêra we bê. Vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Sûretê Nûr ayeta 58. Sûretê Nûr ayet 58. Dibe ya eyyuhellezîne amenû Hey wanê ku îman û bawerî anîna liyestezînkum bila izn û destûrê ji we bixwazin ellezîne meleket eymanukum ewanê ku di bin destê we de. Heger xizmetkarê we ne, heger cariyê we ne, heger kolê we ne, ebdê we ne. Û wellezîne lem yebluğul hulme minkum û ew zarokê wê ku balix nebûne. Ku balix nebûne. Bila izn û destûrê ji we bixwazin selase merratin sê wexta. Di sê wexta de zarokê we ku hatine hundirû sê wexta de wê iznê ji we bixwazin. Ew çi ne ev her sê wext? Mîn qeblî selatil fecrî beriya nimêja sibehê. Beriya nimêja sibehê wê zarok were hundirû, were odeka bavê xwe û diya xwe yan odeka xwehê xwe yan wê xweh were odeka birayê xwe. Bila beriya nimêja fecrê teq teq li derî bixe iznê bixwaze ji nû were hundirû. Bila beriya nimêja fecrê teq teq li derî bixe iznê bixwaze ji nû were hundirû. Ve hîne taza'ûne siyabekum û mîna zahîretî di germa nîvro de wextê ku hûn cilê xwe dênin hûn bi emê sirhetekê ji xwe re bikin. Mesela va welatê ku germ e di nîvro de jî mo îsrahetekê ji xwe re dike. Di wexta nîvro de jî herin destûrê bixwazin. Wa mîn ba'dî selatil îşayê piştî nimêja eşayê jî. Got îdî dibê çaxê razanê mo îdî îsrahetekê dike yan mo nerazê jî mo cilê xwe ji xwe dike deqene mo yî rehet bê. Naxwe zaro wê çina cem dê û bavê xwe odeka bavê xwe û diya xwe di va her sê wexta de teq teq wê li derî xin. Îşekî wa çêbû wê li derî xin. Yan jî xwe wê hene cem birakê xwe yan birak wê hene odeka xweyê xwe îşekî wa heye. Divê ku destûrê bixwazin di va her sê wexta de. Selasu ewratin ev sê wextê ewret in. Lekum ji we re. Yanî ev sê wextê goyanî mo guhdarê wa bê sê wextê fihêtiyê ne. Ev sê wextê fihêtiyê ne. Piştre ji got ne ev her sê wext bin. Ti guneh leyse aleykum wela aleyhim cunahun ba'dehunna. Piştî va her sê wexta re êdî ne guneh ji we re heye û ne ji wa zarokê we re hene tewafûne aleykum ba'dukum ala ba'd. Hûn bi ser hevdû ve diçin ti gunehê wê nîne. Yanî zarokê wey malê got ne di va her sê wexta de werin bê izin jî karin werin. Lê di va her sê wexta de zaroka te ya nebalixbûyî jî bê bê izin û destûr bila newê mala te. Bila newê odeka te. Aha. Kezalike yubeyyinullahu lekumul ayati. Xwe Teala ayetê xwe ha bi vî şiklî ji we re eşkere dike. Ev heta niha zarokên nebalixbûyî. Zarokan ku balix nebûwa. Di va her sê wexta de bê destûr divê ku neçe. We îza belexel at yanî kurikî me î nebalixbûyî jî hebê Gava herê odeka xwehkê xwe dera ku xwehka wê lê ya bila bê destûr neçe. Xwehka wê bila bê destûr neçe cem odeka birayê xwe û dê û bavê xwe. Kaydî ku zarokê me balix bûn. Wextê ku îdî zarokê me balix bûn û îdî ê çawa bê. Ve îza beleğel atfalu minkumul hulume Wexta ku zarokê we îdî balix bûn. Felyestezînû, Bila ew jî îzn û destûrê bixwazin, kema istezenellezîne min qeblihim, weke vanê xerîb ê berê. Yaw yekî xerîb werê mala ma, ew ê çilo destûrê bixwazê? Yan em hene mala, em hene mala yekî xerîb, em ê çawa destûrê bixwazin? Em ê hêz ji ewil de her sê Heskê ev her sê wext bin, heskê ne ev wext bin. Zaroka me ya balixbûyî her wext gava hate malê divê gul derî xê. Ne ev her sê wext tenê jî bin ha. Ne li mêja fecrê jî bê û ne piştî eşayê jî bê û ne çaxê îstiraheta nîvro jî bê. Her kêlîk kurê me yî balixbûyî ji derve ve go werê divê go weke yekî xerîb iznê bixwazê. Bê izin bê hema zê derî vekim wazê çime hindir û çênabê ya wê kêlîkê belkî bavê wî diya wî ne miseîd in belkî diya wî ne miseîd in ne ku yanî mane ne miseîd in îllah jin û mêr berê hev de ne bi wê maneyê em dibêjin ya wê kêlîkê belkî cilê xwe ji xwe dikê bi tenê ya wê kêlîkê xweha xweha wî cilê xwe diguherênê wê destek cilê nû paqij li xwe bikê ê hema Birayê wê kurê me ji hindirû ve hat û hema delîl hindirû vekir. Ê wilo çênabê. Yan xweha me hat. Baliqbûyî ya. Me got ya nebalixbûyî di bi her sê wexta tenê de wê iznê bixwazê. Lê wekî dinê yan diya min ê werê. Diya min jî hat bila heta li derî nexê, bila derî nevekê newê hindirû. Belkî kurê wê ne miseîd e. A divê got çi bikin? Iznê bixwazin. Ev edeb û terbiya îslamî ya. Ha êdî em werin ka ji vê ayetê me çi êdî em ders û îbretê bistênin. Mêza Rebbê alemê dibê ku zarokê we nebalixbûyî jî bin di van her sê wexta destûrê bixwazin. Ê xerîb û welew zarokê we jî bin ê balixbûyî her wext dibê ku iznê bixwazin ji nû we nehindirû. Ê ka niha êdî em çi dikin gelî temaşevana? Di va TikToka de mêzênin. Her kêlîk jin û mêr, xwih û bira, malbat, bav û keçê xwe û kurê xwe vîdeoyê xwe dikişênin û tavêjine TikTokê. Yaw dibê bila kurê te jî bê nava mala te nebînê bê izin. Tu radibê êdî bi destê xwe bi kamerayê bi vîdeoyê tu nava mala xwe henekê got tu bi jina xwe re dikê, henekê got tu bi keça xwe re dikê, henekê got xwih û bira bi hev re dikin, henek bin çi bin xwarinê bi hev re dixwin yanî Hemû tiştê nava mala xwe derdixine êdî ji pêşberî alemê. Mezin ev tiştekî zehf guneh e gelî temaşevanan. Gunehekî zehf mezin e. Rebbê alemê dibêje çi? Dibê nehêlin ku fehşatî bela bibe. Yaw heya namênê. Jin û mêr henek û gelefelikan ku pevre dikin dikine vîdeoyê de deqene xelk wa biecibênin taqîpçî û nizam çikê wa çêbibin jin û mêr henek û gelefelik û ştexaliya nava xwe de dikine vîdeo û tabêjine tîktokê. Ev gunehekî zehf mezin e. Dibe sebebê bêheyayî û bêedebî û fehşatiyê. Belê gelê temaşevana. Ya perda. He, he, perde çima li ber malê ne? Ha ji te re perda. He. Li mala we hemû cam, pencere li ber perdê, li ber perdê. Li ber cama we perde hene nînin? Hene. Ev perde ji bo çi ne? Deqene ji derve ve kes me nebînê. Ka em rabûn, ka em rûniştin, ka em çi dikin, ka em çawa dikin, bila kes nava mala me nebînê, kes mutfaqa me nebînê, kes serşoka me, himamoka me nebînê, kes tuwaleta me, salona me, oda me bila kes nebînê. Em perda didine ber em dibê bila kes nebînê. Êdî niha çi dikin? Heya û fêhîtî nemaya. Bi destê xwe canî yayînê de nava mala xwe û civata navbera civata nava xwe ya malê ji dinya alemê re seyr dikin ya. Jin û mêr, xwe û bira, keç û zarok, xwe bav û dê û zarokê xwe civatê rûniştînin bi hev re çayê dixwin, dendika dixwin, civatê dikin, tîktoka xwe jî canî yayînê vekirina û dinya alem ji xwe re li civata wa dibêjinê. Ya heram e guneh e ya. Belê, gelê temaşevan em hinekî pirsê we mêzênin, qusurê nemêzênin. Destmêj ji porê naşikê. Yanî zilam destê xwe bide pora jina xwe, jin destê xwe bide pora mêrê xwe, ji porê destmêj naşikê. Ji neynoka ha wiha dest li neynokê bikeve, ji neynokê destmêj naşikê. Ji dinana destmêj naşikê. Yanî destê xwe bide dinanê jinikê, jinik destê xwe bide dinanê mêrê xwe. Destmêj naşikê, neynok naşikê, por naşikê, lewra bêrih a. Belê, belê. Çênabê revandin bi kêr nayê. Heke te hej dikê here bixwaze. Heke ew jî hej te dikê bila kesî dî nekê xwe li hêviya te bigirê. Revandin ma revandin çênabê. Hevalê Ramazan li mêja qesrê. Ya belê çê dibe yanî qesr roherê ava jî çê dibe. Ya min ji pirsa te baş fêm nekir qesrê nemêzînim. Gelê temaşevana el pirsê we dimêzînim. Ya em kurmanc in lê em musliman in elhamdulillah. Em kurmanc in, em ê û em misliman em ê silafa îslamê bidin, ma em ne misliman em ê bê Esselamu aleykum. Piştî ku te got Esselamu aleykum îdî tiştekî dî jî bêje. Bi kurmancî jî tu çi dibêjî bêje. Lê belê wekî ku em misliman em ê silafa îslamê bêjin. Em ne em ne mesela erebî ya. Bê Esselamu aleykum. Silafa Xwedê li ser te bê. Alpirsê wet mezênim gelî temaşevana. Hevalê Amed Xwe mîne kurmancî jî Ezîz serçavan misale. Belê papçî mapçî guneha. Monelîzê. İpek İpek dibê ma wextê selatû duhayê kengî ya. Got roj derket û di qama bilind bû şûnda heta nîvro jî wextê wê heye. Selatû duha. Wala hinek xwe bêedeb dikin lê kam çawa bikin. Tişt nabê bila malê wa bila xelk hesinê wa nas bikin. Hevalê Dogan ser çavan û sehlen. Belê gelî temaşevana bila xêra we be vê weşana zindî parve bikin. Divê ma gomoş TikTokê para qezenç bike çawa ye? Ya wiha ger tu tiştekî baş û qenc bike perê wê ne ne guneh e. Na ger tu tiştekî guneh û heram bike guneh e. Ew pere jî heram e. Û yê ku ji te re bişêne jî şirîkê wî gunhî ye. Û yê ku temaşe jî bike şirîkê wî gunhî ye. Belê. Tağut. Belê gelî temaşevana. Mana tağut gelek cara me gotiya me dîse bêjin divê ku hinek hevalê me nû hatibin. Tağut ew kesê ku qanûna Xwedê qebûl neke û qanûna xwe têxe şûna qanûna Rebbil Alemîn de û berê însana bide wan qanûn û nîzamê xwe, ziddî emr û fermanê Xwedê hinek emr û fermana çêke, helalê Xwedê heram bike, heramê Xwedê helal bike û însan jî îtaat û teslîmiyetê jê re bikin û heskê bila nekin jî piştî ku vê dawê bike ev tê gotin taxût. Divê ku em taxûta jî red û înkar bikin. Gelê temaşevanan bila xêra we be vê weşana zindî parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Temaşevanên me bila zêde bibin. Xwaz Şeymayê dibê ka min bike moderator bi rastî yanî moderatorî dî baş e lê îdî ez naxwazim ku hema kî fikrekî zid got îdî em wî bavêjin hema kî qebûl dike kî gotinê me qebûl bike neke em naxwazin wî bavêjin yanî bila hebe yanî ê ku fikrê me qebûl nekin jî tişt nabe yanî bila hebin. Min fêm nekir. Pirsa te 47 qara min pirsa te fêm nekir. Hevalê Cihangîr dibê niha mirî a şevê de ne bi royê de ne. Ew ji me re ne lazim e. Alema miriya û a me jev cuda ye. Fêm nekir ya. Mana telh û teyar û eyn nizam min fêm nekir. Ev gotina te ez fêm nakim. Tu nizanî xweşik binivîsênî min fêm nekir. Na Kurd na bêaqil heke tî bêaqil be nizanim hevalê botan Kurd na bêaqil elhamdulillah Kurd bi aqil in. Belê hevalê Eyûb ji Sêrtê ser çava ehlen we sehlen aleykum selam. Hevalê Mirado pirsa te ne pirseke di cih de ye. Ev pirsa te ne pirseke di cih de gotibê ma tu dewleta îslamê dixwazî yan tu dewleta kurda dixwazî. Ez dewleta îslamê dixwazim. Gava îslam bû hakim heq û hiqûqê hemû kesî wê tê de bê. Wextê ku îslam nebe ti kes nagihê heqê xwe. Zulm wê li hemû kesî werê kirin. Îro ev dewletê Rojhilata Navîn çima di bin zulmê de ne? Çima nav ser xwe ne? Yanî dewletê ku hene jî na ser bi xwe ne. Hemû di binê NATOyê de ne. Di binê Birleşmiş Milletler de ne. Di binê NATO, Ewropa, Amerîka û Îsraîl qey ev serbixwe ne? Ya ev dewletê ku hene, heger çend hebê ereba hene, 40 50 heb dewletê ereba bê hene, ez ji te re bêjim ê Tirka hene, ê nizam yê kê hene, ev hemû jî bê izna NATOyê nikarin qebza xwe bavêjin ya. Qey gava bi vî şiklî dewletek çêbê tu vê dewletê dewlet dihesibênî, nexêr. Ev ne dewlet e. Me dewletê Rojhilata Navîn me dev ji Îslamê qeriya, îdî lomanê xwe Teala vî cezayî, vî ezabî, vê belayê bina me de dişênê. Zaliman musalatî ser serê me dikê. Gava Îslam hakim bê, hingî ne hewceyê ku dewleta Kurda hebe yan ya Tirka hebe yan ya Ereba hebe. Wextê ku Îslam ne hakim bê, îdî wî li wî her kesekî bê eş xwe re. Ê ew jî dibê weke her kesî lê belê dîsa ne çareserî ya. Wextê ku dewleta Îslamê çêbû yanî hakimiyet kete destê Îslamê de zulm li kesî nayê kirin. Bi dîngî ne hewceyê li ser navê miletekî dewletek hebê. Wala min fêm nekir. Birayê min di hepsê de ye. Xwe li xilasiya wa hemû jê bike inşallah. Min fêm nekir pirsa te. Belê gelî temaşevana. Mila xêra û bi vê weşana zindî parve bikin. Dîsa hevalekî gotiye ma çi îşê te li vê dê hene. Ev hevalê ha ji Batmanê Erhan ser çava ehlen wesalen. Divê mamê ateîsta çawa îqna bikin? Ya îqnakirin ne destê me de ya. Karê ji binî jî îqna nebe. He. Tê bê ev telefona ez ê bê ne telefona. Ê de were min îqna bike. Heyrika ev telefona ez ê bê na ne telefona. Ez ê eksê kim. Ma tu karê min îqna bikî. Avan ateîsta jî wilo ne. Zafê wana zanin e got nizanin. Ji eksê û înadiyê dikin. Îqna nabin. İslama rast halê hazir li ti dewletê dunyayê nîna. Ti dewleteke îslamî nîna. Dewletê Rojhilata Navîn hemû yek ji wa jî ne şerîeta. Tiştikne îslamê wa ve hebe ji wê re nayê gotinê jî dewleta îslamî. Wa me got dewleta îslamî em weke dewleta zemanê Pêxember aleyhî selatû weselam û her çar xelîfa em behsa dewleta wilo dikin. Na halê hazir dewletê îslamî nînin. Belê gelî temaşevana belê ehlen we sehlen dîsa ew hevalê Yildizname aleykum selam ser çava ehlen we sehlen. Dîsa wî hevalê Yildizname Dîsa propagandaya xwe dike wekî ku ew ê wilo bike ez jî gelî temaşevana ez we hişyar dikim emanê ji va kesê halo bawer nekin. Navbera jin û mêr kes nikare çêke. Belê dîsa hevalê Yildizname dixwaze ku pera ji we bistêne îdî esil win in. Belê. Ê got perê wan zêde bin. Ji perê xwe adiz bûbin ey bûk no. Heke bazinê we ji we re destê we giran dikin û bazinê we li bo bûbûne bela. Ji bazinê we zeh bin herin bazinê xwe bidine vayê halo got nivişta çêdikin. Ey xesûno. Heger perê we zeh bin perê we li bo bûbûne bela hûn jî herin vayê got nivişta çêdikin filan bêvan herin perê xwe bidine wan. Ey zilam no. Heke perê we zehf in we bûbûne bela herin bidine vayê ku hal û nivîşta çêdikin bêazê nizam dilê we û nizam jinê çawa çêkim çilo çêkim yanî hûn ji perê xwe adiz bûbin herin perê xwe bidine wa kesa. Belê. Ê got perê wa zehf in. Rast e, ê ku Îslamê ji xwe re dişixulênin û ti eleqa wa û Îslamê peve nîne, zaf in. Ê di royê wa de êdî çima Îslamê sûcdar dikin? Sûc sûcê wa ye, ne sûcê Îslamê ye. Erê va dibêje dibê ez bazina jî îş nakim, dibê bazin hindik in. Erê rast e. Ê diharin sibê heta êvarî hûn bişixulin di înşaata de bila mêrê we pera bênê. Ey zilam no. Hûn sibê heta êvarî harin di înşaata de bişixulin bi yewmiya perekê xwe dêne ser hev û êdî werin bi rehetî bidine destê vayê nivişta. Ev ê ku nivişta çê dikin rehet. Ew ê deqekê de kaxezkekê weke receta textora. Xir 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 xir. Deqekê de di di tişta binivîsênê û ka deh milyara. A. Kerem kin. Hûn herin sê heyva, çar heyva, şeş heyva hene xerîbiyê, hene xurbetê ji welatê xwe, ji zarokê xwe, ji pîreka xwe dûr bibin, koletiya xelkê bikin, şeş heyva perê xwe bikine berîka xwe de û hene cem vayê nivişta. Bi rehet deqekê de wî pereyî bidine wan. Bêaqiliya ji vê bêaqiliyê meztir heye? Erê erê ya va însanê wilo ana gotibê ka ji bo xêra camiyê deh milyona ka ji bo xêra camiyê deh milyona bidin nadin. Ya wê bê wela em şixulker in em perê me nînin lê êdî ji bo niviştekê diçin deh milyara didin. Ma bêaqiliya ji vê bêaqiliyê meztir heye? Yanî ê wilo bêaqil zehf wela li min jî digerin. Xwedê guha ji Xwedê netirsa heba ma. Yanî ê wilo bêaqil zehf wela li min jî digerin. Xwedê guha ji Xwedê netirsa heba ma. Xwedê guha ji Xwedê netirsa heba ma. Ana perê min jî zehf çêbûbûn. Min jî minê nivişt çêkiriban. Hema nivişta hindik xelk bi deh milyara çêdikin. Minê hema 500 milyonî çêkiribana, bi 100 milyonî çêkiribana dîsa têra min pere hebûn. Lê belê ez ji Xwedê ditirsim. Û ew nivişt jî ti feyde nadine wan. Belê gelî temaşevana. E wala avan insana Yani bê sûc û sebeb a di heps û zîndana de na kam çi bikin. Wextê ku edaleta Îslamê nebe hayê wilo çêbê. Edaleta Îslamê nîne, qanûn û şerîeta Îslamê ne hakim a. Ê erê rast e. Go ez netirsaba min ê kiribana. Na perekî rehet a. Tu li mala xwe rûniştiya deqekê de tu nivîştekê çê dikê ka milyarekê, ka du milyara, ka sê milyara. Zaf rehet a. Belê mirina di xerîbiyê de hevalê Macid dipirsê însanekî ku li xurbetê li xerîbiyê bimrê ew jî înşallah di fedla şehîda de ye. Pîreka ku di ber welidandinê de bimrê ew jî di fedla şehîda de ye. Însanê ku di avekê de bixeniqê yan di agirekî de bişewtê ew jî di fedla şehîda de ye. Ne ku bi qestîka xwe bişewtênê xwe bixeniqênê ew hingî qetla xwe dike stû xwe de. Yan xanîkek tiştek pê de werê ew jî înşallah şehîd e. Belê. Sînan, hevalê Sînan bê otîzm. Na ez otîzm nizam çi ye wala. Ez fêm nakim. Ez ji gundê Xelîla Kerboran bajarê Mêrdînê me. Belê hevalê Şaban wekî got em vira dikin virê me guhdarî nekim. Ya mezheb mezheb halo ya. Her çar mezhebê İslamê heq in. Tu xwe bi kîjanî jî bigirê esil tu wî yanî. Du tişnan de weke wî bike, tişnan de weke êdî bike. Yanî ji çarçeva me her çar mezheba dernekeve, lewra her çar mezheb gorî Quran û hedîsê ne. Her çar mezheb gorî Quran û hedîsê ne. Ji vê çarçevê dernekeve temam. Belê Belê barê zewacê zehf giran kirina. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê zewaca herî bi xêr û bereket ya ku mesrefa wê hindik bê. Çiqa mesref hindik bê ew bereket bêhtir di wê zewacê di wê malbatê de heye. Belê. Eyûb ji Şîrvan aleykum selam ser çava ehlen we sehlen. Çak. Hevalê Bekir dibê ka behsa destmêjê bike. Behsa çî destmêjê yanî ka bêje bê filan tiştê destmêjê. Hevalê xortê Amedê aleykum selam ser çavar ehlen we sehlen. Belê nexweşîk e, belê otîzm nexweşîk e. Xwe Teala şîfayê selametiyê jê re bişêne. Yan ne textor tedawî bibin. Xwe Teala ders jî dana, derman jî dana. Belê ji Misêbînê aleykum selam ser çavara ehlen we sehlen. Belê wela xewa me tê nêmeko kamê ji bajarê Swêrekê hevalê İbrahim ser çavara aleykum selam ehlen we sehlen. Hevalê Hüseyin ser çava. Xortê Amedê Xwedê ji te razî bê ser çavara. Ehlen we sehlen. Divê tiştekî me dizîne. Na tiştê ku hatiye dizîn tu nikanî derxî. Yanî bi nivîşt û filan e bê ez ê nivîştekê çêkin ka teqen em dizê xwe nas bikin. Nexêr diz wilo nayêne naskirin. Xwezî wilo çêbûbana. Nexêr revandin çênabê. Tekellem anil mezhebi şiî. Ê bi Xwedê mesela mezhebê şiî ya meseleke zaf berferehî jê re lazim e dûvdirêj e û halê hazir amadekariya min jê re nîne yanî min hazirî ji vê re nekiriye. Belê destmêja zilam û pîreka jeb dişikê li gorî me dişikê li ba henîfiya naşikê. Î tu dikarî xwe weke henîfiya jî lê bikî. Ew şêxê got bê ez karim malê wey dizî kê diziye dizê we derxim ew derewa dikê. Kî bêje ez karim derxim virra dikê. Tiştekî wilo nîne. Bawer nekin. Perê xwe nedine wa ya. Erê. Belê hevalê Qiziltepeyî ser çavara en wesen Xwedê ji te razî bê. Temaşevanek bê ma tu qedrolî tu maaş digirê an ne nexêr elhemdulillah ez ne maaşdar im ne qedrolî me û ez melatiyê jî nakim. Berê ez qedrolî bûm lê elhemdulillah ez hatime avêtin ji qedroyê. Nexêr ew ê got bê ez karim ew ê got bê ez karim dizê we derxim kalq ez pera bidine mêna û virra dikê derewa dikê perê xwe nedinê de û heke hûn ji perê xwe adizin tamam hûn zanin bidinê de. Ê got ji perê xwe adiz bû bê bila herê perê pera bidê we. Destmêja jin û mêr Ji hev dişkê, di mezhebê şafiya de dişkê, ti herê tuwaletê tiştek ji ewretê pêş, ji ewretê paş derkevê destmêj dişkê. Destê zilam û pîreka bigihê hev destmêj dişkê. Ev li ba şafiya lê dikarê xwe weke henîfiya lê bikê li ba henîfiya jî naşikê. Hevalê Umer tiştek gotiye min fêm nekirî bi erebî, erebiya wî ne ya fesîha. Ya hevalê Ehmed Xwedê ji te razî bê ji te re jî. Ê wela ew mesela wê dûvdirêj e niha em nabêjin. Dawiya derewa çi ye? Dawiya derewa cehenemê ye. Na tu gora xwe herê tuwaletê ne guneha. Lê neyêne peşk lê bikevin. Got tu zanibê peşk lê ketin êdî di wê gorê de li mêj nabê. Ew peşkê mîzê ê tuwaletê bila lê nekevin. Ê erê ji bo malê dinyayê min ho xwe je bixeydênê guneha. Ayqut ji Sêrtê aleykum selam. Ê tamam hevalê Bekîr em li gorî Quranê dibêjin ma em li gorî kê dibêjin? Şafiî û Henîfî Malikî bi serê xwe tiştek negotine ew jî di bin siha Quran û hedîsê de dibêjin. Erê. Ezabê kufrê zaf e. Kafir ebedî di cehenemê de ne. Ha. Cihê kafira dibê wettequn nara letî uiddet lil kafirîn. Xwe biparêzin ji wî agirê wekû ku ji kafira re hatiye amadekirin. Mel ferqu beyne şafî wel henîfî. Ya zaf tiştê mezin ferqê wan nînin yanî. Tiştik ne hindik ferqa wan hene û her çar mezheb jî li gorî Quran û hedîsê ne gelî temaşevanan. Xêra xwe bê weşana zindî parve bikin û carê me taqîb bikin. Gelî temaşevanan me taqîb bikin. Tewba zinayê çi ya? Ya tewba ev a ji hemû gunehan weke heve yanî. Tewba ev a tu bê ez poşman im xwezî min ev guneh nekiribana û ev ji bo pê de jî ez ê nakim tamam Xwe Teala efû dike. Te çi guneh kiribin Xwedê efû dike. Tu bê ez poşman im ji baqa gunehan xwezî ku min nekiribana. Ê hevalê Bekîr li gora Quranê temam ev a. Hevalê Bekir yanî Quran û hedîs wilo dibêje. Îdî Îmamê Şafî û Îmamê Henîfî li wê Quranê li wê hedîsê her du jî rast jê fêm dikin û weke her dua jî Profîlê min çawa ya hevalê Huseyîn profîlê min? Hevalê Buraq dibê hevalê min ticaretiyê kir û hîle kir. Ya hîle ne baş e. Divê ma tu bi tirkî biştexilê ma çênabe ya em karin bi tirkî jê xeber bidin. Lê belê ê ku bi tirkî diştexilin zehf in. Hemû kes dunya alem bi tirkî diştexilin. Melayê tirka ji xwe bi tirkî diştexilin. Melayê me yê kurmanca jî bi tirkî diştexilin. Ê îdî bila kî bi kurdî we'za bike. Ê bila hinek jî bi kurdî we'za bikin. Rebbê alemê dibê wa ma erselna min resûlin îlla bi lîsanî qewmî. Her resûlê ku me şiyandiya em bi zimanê qewmê wî dişênin. Mezê Xwe Teala ji kîjan qewmî re, ji kîjan miletekî re pêxember şiyandibê bi zimanê wî miletî dişênê. Ê heq e ku miho bi zimanê miletê xwe ji miletê xwe re we'za bike. Miletê te zimanê wî çi ye tu bi wî zimanî we'za bikî hê çêtir e. Yaw ez ji kurda re we'za dikim. Temam kurd bi tirkî jî zanibin heqê wa ye ku ez bi kurdî we'za bikim. Melayê tirkan ji tirkan re bila bi tirkî we'za bikin. Erê. Ê welleh kam çawa bikin yanî ê xwe bielmêne kurmancî. Ê xwe biemîne kurmancî xwe ha ecrînê. Belê. Belê hevalê Macîd dibê ez ji Sûrî me ev tirkî jî nizanim. Dibê evan malayê televîzyonê behsa mezhebê Şafî nakin. Ma we bala wê çi ye? Ya heqa got di va televîzyona de hemû mezhebê îslamê we negotin. Ama yekî tenê yekî tenê çênabe yanî. Ma ne Henîfî tenê te guhdarî dikin. Pêxember pîrek nînin. Belê Pêxember aleyhissalatu vesselam pîrekê xwe maç dikir û diçû dest mêj digirt. Dibê kalê min ji bavê min pere xwestiye, bavê min jî nedaye de ev sê heyv çar heyvin jeb xeydîne. Ê wela kurî neheq e. Bav xwe bixeydênê jî kalê xwe bixeydênê lê kurî neheq e. Bila kur xwe nexeydênê. Burak baş e tu van wazê min ser înternetê tu hemûa derxê û tu bênê xwarê li telefona xwe de di bilgisayara xwe de hûn qeyd bikin baş e. Di YouTubeê de qenala min heye. YouTube. Mala Abdullah Kurdî Xelîla binivîsênin. Eyn weke vê de Mele Abdullah Kurdî Xelîla. Di YouTubeê de Mele Abdullah Kurdî ha weke navê TikToka min. Û Instagrama min jî û Facebooka min jî hemû navê wan Mele Abdullah Kurdî Xelîl a. Hûn binivîsênin hûn ê li wê dirê gelek vîdeoyên min înşallah hûn ê bibînin. Belê vir gunehekî pîs a. Divê însan wê rastiyê biştexilê, biştexilê, xeber bidê, xeber bidê heta ku li cem Xuda bibe ji wayê rastgo werê nivîsandin. Rastî jî berê xwe diyê xwe diyê xwe dê cenetê. Û însan virra dikê, virra dikê, virra dikê heta li ba Xwedê Teala virrek werê nivîsandin. Dikeve deftera virreka de. Û virr jî berê xwe diyê xwe dine cehnemê. Ya hevalê Îbrahîm derdê me ne navdarî û meşhûrîtî fenomenîtî ye. Fenomenîtî çi ye? Hema bila dinya alem hemû min nas bike. Go Rebbê alemê ji min ne razî bê. Îman û emelê salih tune bê. Dinya alem heşt milyar însan, deh milyar însan ji te razî bin û te nas bikin. Wê gava ez mirim wê çi ji min re kin? Ê ma cenet û cehnem destê wa însana de ye. Divê ku Rebbê alemê ji me razî bê, îman û emelê salih hebê, Xwedê bila ji te razî bê, Xwedê te nas bike, ji te razî bê, bila dinya te nas neke. Derdê me ne meşhûrîtiya dinya ye. Ava sanatçiya va şerqîciyê meşhûr ê fenomen dimirin û îman nîne, emelê salih nîne, hemû heyata xwe bi zinayê, bi fihûşê, bi çîplaqliqê, bi rûtbûnê, bi bênamûsî û bêheyayiyê derbas kirina. Ê gava dimirin, ewqa heyranê wa û taqîbçiyê wa çi dikin? Çi ji wan re dikin? Ava mirin û çûn. Û ewqa serweta wa jî ma ji xelkê re. Mezin serweta wa jî çû. Û emelê salih jî nîne. Û ew terefdarê wa jî bi wan re nakevine tirbê de. Ava çûn û hey çûn. Erê. Fenomen mane yanî navdar hevalê Ehmed. Fenomen bi îngilîzî ya. Mane yanî navdar, meşhûr yanî. Belê ser çavat bêşeva û mênê xweş. Ser çavan yani mesela. Hevalê Murad gotiye behsa Ebû Zer bikim. Behsa Ebû Zer nizam çi awayî bikim. Ya û hediya tu bişênê ji qencana ê go qencî û başiyê waaz û nesîheta bikin tu ji wan re bişênê ne guneha. Û tu ji vayê go bêedeb û bêfêhîtiya dikin tu ji wan re bişênê guneha. Belê dibê dayika min e felc e, nexweş e, li erdê ye, ez xizmeta wê dikim, xêra wê zehf e, Xwedê Teala xêra te qebûl kê û Xwedê sebrê bidê te û diya te jî û hemû nexweşê mislimanan Xwedê Teala şîfayê bidê. Înşallah guneha efû dikin. Ev nexweşî gunehê me efû dike. Gelî temaşevana bi rastî bû dereng jî. Ji bo ku qismetê min ho vebê ma min ho çi bikê? Tu yê dua bikê û xilas tiştekî dî tu nakî. Tiştekî dî tu nakî. Ya em da em ayeta dibêjin, em İslamê dibêjin, em ayeta hedîsa İslamê dibêjin, temaşevanê me me de heftê heba. Taqîbçiyê me Taqîbçiyê me ne hê nebûne 10,000. Lê va pîrekê ku xwe rût û tazî û bêedeb û bêheya dikin tu dimêzênê bi sedhezara, bi milyona taqîbçiyê wa hene. Dêna xwe bidinî çiqa pîrek xwe bêedeb û bêheya bike tu dimêzênê vîdeoyê wê xelk zehf lê dimêzênin û taqîbçiyê wê zêde ne. Li mêja sibehê heta kengî qebûl e? Hema go hê roj derneketibê. Hê roj derneketî li mêj qebûl e, lê go roj derket qebûl nabê. Lê miho li mêja xwe neyêne heta dereng. Erê. Mo neyêne deqê dawiyê. Belê, gelî temaşevanan. Me ser çave hevalê Macid. Hevalê Macid oxir bêştere ser çava re. Belê çav hene. Lê nego ama çi qewimî tê bê wele hineka çavek nimida. Dibê carna rikatê li mêja ez xwe xelet dikim ez nizam ne min çend kirina. Ya li mêja xwe xira neke hingî. Bila yeke zêde bê te got nizam ne dido ne sisê. Xwe bi dua bigire. Bê min dido kirine û bila ya siya yeke zêde bê. Te got nizam ne min sisê kirina ne min çar kirina. Bêje bê sisê û bila ya çara yeke zêde bê. Gelî temaşevana em çi bikin? Em berdewam bikin yan em weşanê bigirin? Gelî temaşevana besa bû dereng. Erê. Gelê temaşevana mala we tev dava. Xwedê xêra we qebûl ke Xwedê ji we razî bê. Bi rastî hinekî ez î neyî rehet im. Dinanê min têşê. Dinanê min têşê bi xêra xwe ji min re dua bikin. Dinanê min hinekî tarê. Dinanê min têşê dî divê ku ez yanî ana ez dinanê min têşê jî ez vê weşana ha zindî çê dikim. Belê. Êdî em ê hinekî îstirahatê bikin. Belê. Mala we tev dava. Xwedê xêra we qebûl ke Xwedê ji we razî bê. We temaşe kir, we guhdarî kir, we parve kir, we pirsê xwe kirin, Xwedê ji we razî bê. Dibê ez nagihim el mêja sibê, ma çi bikim? Ya tê çi bikê? Zû raza ev yek û saeta xwe Eyar bike saeta telefonê eyar ke deqine terakê û li malê ji hineka re bêje bê dêl min bikin. Bê kî li malê ya ji ehlê malbatê re bêje dêl min bikin. Got rabûn bi zorê min hûn ê dêl min jî bikin. Tamam. Mala we tev dava Xwedê xêra we qebûl ke. Xwedê ji we razî bê. Ser çavan re. Oxir bê ji we re jî şeva bi xweşî bê. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.